Birêz Ekrem Berekat gelek spas bo beşdarîbûna te. Birêz Ekrem di derbarî pêwendiyên Kurda û Amerîka di demên dawî de piştî Efrîn û Minbicê niha wek tê gotin ku pêwendî ketiye asteke nû de serdana şanderên Emrîkî ji herêma Bakurî Sûriye û deverên Kurdî re hevdîtina wan bi kesayetên ê Kurd re yan jî ê ku di rêveberiyê de Tu çawa dibînî, tu çawa dinerxînî ev pêwendî gelo ketî astek nû de, gavnî nû hene di navbera her du aliyan de yan na? Belê, dem baş ji bo we jî. Ji xwe ev têkiliyên navbera Hêzên Sûriya Demokratîk de û gelên Kurd û gelên herêmê û bi Amerîka re heta niha jî berdewam in yanî. Di yek deqê de ji destpêka ku ev têkilî hatin avakirin em bêjin Piştî di şerê Kobanê de û heta roja niha berdewam berdewam dikin. Ji xwe şerê beramberî DAIŞ jî heta niha jî berdewam e. Hê jî çeteyên DAIŞ niha li alanên Dêr û Zor heye, şer heye. Hê jî destekdayîna tehaluf heye. Ji xwe gelek şandeyên wek te jî diyar kirî şandeyên Emerîkî hem ji Kongresa Emerîkî hem ji Wezareta Karên Derve hem Ji berpirsyarên tehalfê dem bi dem ji bo alanê tê nekirin. Bi taybet em bêjin Reqa, Tebqa, Minbic ev alanê ku gelek gotegot jî ser têne gotin. Ji xwe herî dawî jî karin bi re parve bikin dema ku James Brard serokê Xurfeya ya taybet ya tehalfê Li Iraqê û Şamê serdana Reqayê kir, ji xwe di wir de jî di hevpeyvînekê de bi çapameniyê re diyar kir ku şerên beramberî DAIŞ heta niha jî berdewam e û ew wê destekdayîna xwe ji bo gelên herêmê, gelên Bakurê Sûriyê û gelê Kurd wê hebe heta ku çareseriyeke siyasî li herêmê were dîtin. Ji xwe gelek Yanî gelek nirxandin jî ser wê hatin kirin. Di heman demê de ji xwe got yanî gelek hêzên ji derve jî dixwazin ku têkiliyan tehalufê û Amerîka bi hêzên Sûriya Demokratîk ve li bingehê hev bidin. Ji ber ku va her du hêza di va salên dawî de pir serkeftinên mezin bi dest êxistin. Mînaka wê jî ku baregeha Çeteyên DAIŞ wek paytexta wa Reqa ku hate rizgarkirin ji xwe digot yanî ev hê jî dixwazin ku va têkiliya têk bibin ji ber ku êrîşên beramberî terorê nema werin çêkirin. Yanî bi taybet jî em karin bêjin wek Tirkiye ku dixwaze her tim gotegota bavêje holê, her tim bixwaze tenaqudata nav gerên herêmê de ava bike. Ji xwe berî demekê jî Ji Kongresa Kongresa Amerîkî jî serdana Minbic kirin ji xwe di nav gelên wêr de derbas bûn di heman demê de tesrîhatê xwe jî ji bo çapemeniyê dane nîşandan got em bi gelê herê gelê herêmê re ne em dev jê naqerin heta ku çareseriyeke siyasî li herêmê were dîtin. Ev tê wateya ku yanî wek cara yekemîn ku wek tesrîhatên ku di Amerî berpirsên Amerîka û berpirsên tehaluf de dibêjin Ku yanî em bi gelên herêmê re ne heta ku çareseriyeke siyasî were dîtin yanî. Belê birêz Ekrem yanî te diyar kir niha DAIŞ ya serekî ye di pêwendiya de. Ev pêwendiyên Amerîka bi Kurda re tê diyarkirin ku bi di asta serî de yan di di xala serî de ji bo şerê DAIŞ'ê ye. Lê niha ji alîkî din ê rejîma Sûriye bi alîkî de re û rejîma Sûriye hewl dide ku devera Kurda jî tê xijêrî destê xwe di wek di ragihandinê tê gotin û aliyê jor jî bakurî herêma kurdî Tirkiye gefan bi eşkere gefa li Kurda dike. Amerîka heyanî ana tiştekî bi eşkere diyar nekirî tenê dibêje Kurd alîgirê me ne yan hevalbendê me ne di şerê DAIŞ'ê de. Heger hat û DAIŞ çû wê çawa be ev pêwendî? Ne min got niha berpirsên Bîroa Tehaluf ya li Iraqê û Şamê berê du roj ez dibêjim tesrîhek ji bo çapameniyê da got em bi gelên herêmê re yanî gelên Bakurê Sûrî re giştî re heta ku çareseriyeke siyasî were dîtin. Di vî milê de ji xwe niha Tirkiye jî gelek propaganda dike û rejîm jî gelek propaganda dike. Ji xwe Tirkiye jî weke dewleteke dagirker Tek armancê wê heye ku tu sîstemekî demokrat, tu sîstemekî ku gel bipejirênê, her netew xwe tê de bibînê, di herêmê de newê avakirin. Ji ber Tirkiye jî niha ber bi dewleteke, ji ber dewleteke elmanî demokratî bû, bi dewleteke tek kesî ve hate girêdan bi Erdogan ve jî ew jî piştî ku hilbijartinê çardehê 24 Hizêranê. Ji xwe hewldanê Tirkiyê hene, ji xwe piştî êrîşên ku li Efrîn kirin û dagirkeriya Efrînê jî belî bû ku Tirkiye çi dixwaze ji gelên herêmê. Yanî dixwaze axa Sûrî dagir bike. Mixabin Sûrî jî wek em bêjin ku dewleteke dibêje ez axa xwe diparêzim bêdeng ma. Hêzên navnetewî jî bêdeng man, gelên herêmê li ber xwe dan. Gelên herêmê heta niha jî li ber xwe didin ji xwe pêngava berxwedana serdemê ketiye qonaxa xwe ya duyemîn de û çalakî hê jî tê nekirin. Li milê dî ve em bêjin propagandayê rejîmê ji xwe ku demeke dibêjin ku me bi rêveberiya xwe ser em ê hevdîtin bikin an me diyalog heye an tiştekî wisa heye. Tiştekî wisa heta niha tune ye ji ber rayedarên Bakurê Sûrî, rayedarên ku em bijin yê Federaliya Demokratîk, Rêveberiya Xweser jî heta niha tiştekî wisa dibêjin tiştekî wisa tune ye ji xwe Birêz Foza Yûsif Hevseroka Meclisa Rêveberiya Federaliya Demokratîk di nivîsa xwe de îro hatibû weşandin diyar kir ku rê tu heta niha jî navbera Rêveberiya Xweser û gelên herêmê û Federaliya Demokratîk ve û rejîmê ve jî tu hevdîtin nehatine kirin. Tenê ev gotegotin rejîm di vê dema hesas de dixwaze belav bike di nav gel de ji ber ku hinek tenaqudatên siyasî ava bike û tim hevdîtin an tu diyalog navbera we û rejîmê de tune ne. Ya dî jî dixwaze ku rejîm jî vê demê propaganda dike dibêje saziyên dewletê tiştê wisa tiştekî wisa heta niha tune ye ji xwe Îro jî daxuyaniya Meclisa Tebqa ya Sivîl hebû. Tê de diyar kir ku heta niha ew propagandayê beramberî herêmê dihatin kirin tiştekî wisa tune ye. Tu hebûna rejîmê alanê Tebqa de jî tune ye û ne di Reqa de û ne di Minbij de. Kurd niha çawa dan û sindinê bi vê rewşa nihir dikin? Ev rewşa ku Tirkiye destê xwe danî ser Efrînê û li Minbicê giftigo li ser heye û gef li tên kirin li hawîrdor Yanî Kurd çawa li Amerîka dinerin û çawa ew pêwendiyê xwe ava dikin li gorî rewşa heyî? Yanî niha milê em bijin rewşa Kurda de gelên Kurd ji xwe destpêka şoreşa Sûrî de û heta niha û şoreşa nozdehê Tîrmihê ku piştî 4-5 rojê dî bîranîna wê neye gelên Bakurê Sûrî û gelên Kurd bi taybet bi hebûna xwe, bi îrada xwe, bi vîna xwe Parastina xwe kirin, rêveberiya xwe ava kirin. Ji xwe piştî ku destekdayîna Amerîka û hêzên tehaluf beramberî terorê DAIŞ ku tevayî cîhan xistibû metirsiyê de destek hate dayîn ku ev hêzên DAIŞ hema bêje em karin bêjin serê 95% hate tunekirin li tevayî Sûrî. Gelên herêmê jî dibêje ku me yanî milekî leşkerî destek hate dayîn niha gerek ev na bibe milekî siyasî jî yanî rêveberiya herêmê were naskirin destek bidinê de ji ber gelên Kurd û gelên herêmê ne tenê ji bo berjewendiyên Kurda an ji bo berjewendiyên gelên herêmê şerê DAIŞ kir tevayî cîhan ji DAIŞ xilas kir niha cîhan tevayî jî deyndarê gelên herêmê ye ku destek bidin wan û Metirsiyên ku ser herêmê têne kirin an ev wek em bêjin êrîşên ser Efrîn an ku niha dewleta Tirk gef dixwe dibêje derbasî Minbic an alanên dî bibe beramberî va helwestên dagirkeriyên yê dewleta Tirk werin sekinandin di heman demê de helwestên rejîma Beas jî. Rojnamevan Ekrem Berekat ti me re bû ji bajarê Qamişlo gelek spas bimîne di xêr û xweşiyê de.